Ekremê Zavê, wênesaz ji Rojava. Ew şerşefa gi ez pê li fan dorpêç kirim yanî gi roja gi ji ca xwe çêbû rengê wê spî bû. Ew xwîna gi ji laşê min hat û ji dayika min hat ew wê çaxê ew tabloa min ya ewilî bû di jiyanê de. Min tiştin ji xwe re iktîşaf kirin di erdê de, di axê de, di heriyê de. Bi rastî min gelek peykelê ê heywanata çêdikirin, min însan çêdikirin, min serê însana çêdikirin, min ker çêdikirin. Min gelek çêdikirin yanî belkî bi hezara dijî. Her min çêdikirin min ew dixistin min erdê de. Nizanim bê ji bo çi wê çaxê min her ew peykelê xwe çêdikirin min ew dixistin min erdê de vedişartin. Hemî rêçê min dijwar e mîna deryaya Her ku diçe bilind dibe mîna asîman. Hesekê ji bo me bayê oksîcîna ku ez roja xwe pê derbas dikim, jiyana xwe pê derbas dikim, oksîcîn ji min re. Heta ku DAIŞ ket Hesekê de. DAIŞ nêzîkî me 600 metro hebû. Lê min jî gava ku ez ji çeperê şer dihatim meselen ji ji nuqteyê xwe yê nêzîkê şer de ez dihatim mersima xwe li vê dekê min dirsimand û li vê dekê dûrî min dor 600 metrî dûrî min heye şer jî hebû. Bi rastî min xwest ez li vê dekê alî hevalê xwe bikim ji bo ku ez karibim çilo tabloya xwe jî biparêzim û mersema xwe jî biparêzim û xwe biparêzim wek hunermend. Lîlandin û şer û dengê fîşeka û yanî gelekî ez tesîr li min dike heya neka jî ez tim gava ez di wêneyê xwe dirsimînim bi rastî ez li stranê şervana yanî ev ê ser şerra distrê Ez li wan strana guhdar dikim û ez tabloyê xwe çêdikim. Gava ku em koçber bûn me gelek zehmetî dît. Em wek Kurdê Rojava destpêkê di bi rastî kes tune me biparêze. Em jî belkî ji tirsa vî şerî me ji raj zarokê xwe re Karê xwe me tabloyê xwe li dû xwe hiştin, lewhê xwe li dû xwe hiştin, rîşê xwe giş min li dû xwe hiştin. Ez koçber bûm. Ser sînorê Tirkî Em hatin girtin wê dekê. Bi rastî me gelek zehmetî dît wê çaxê. Yani çilo min dev ji mala xwe birdin, dev ji xaniyê xwe birdin, dev ji mersema xwe resmê xwe birdin. Li ser sînoran bên girtin yani me çi kiriye? Em vê pirsê bikin yani. Em jî insan wek win in. Li vê dekê me gelek zehmetî dît. Ew roj bîra min harin. Ew çîroka ji bîra min harin. Min me zarokê xwe koçber kirin. Me welatê xwe hişt, me axa xwe hişt, me şehîdê xwe hiştin. Û em çola ketine. Dawiya wê çi yanî? Çima ji bo çi ye be? Ez wek fenan teşkîlî wek wênesaz yanî ez bêjim ji heqê min ez jî gi karibim dîfaa xwe bikim ez jî dîfaa lewha xwe bikim dîfaa erda xwe bikim heger ez û da ez wekî DAIŞ'î em ketin wecê hevdû de Ez karim yanî jêr bêjim tê tabloyekê birisimîn kanî ez ê renga bidê me yê ez belkî rext û silahê wî. Ji milê wî deynim. Heya ji min bê ez ê kar ez ê wilo jê bixwazim. Ez vî tiştê hanê jê bixwazim bi rastî. Jiyan xweş e. Tablo jî xweş e. Kuştin û şer bes jê re. Em jî dixwazin jiyanek xweş wek miletê dinyayê gişî li ser vê erdê jiyan bikin. Wargehê evînê xemgîn.